Kaymakamîka Midyata Mêrdînê û Ajansa Pêşketina Dîşlê bi navê li bajarê ol û zimanan keda jinan û temên herêmî projeyeke birêve dibin. Di çarçoveya vê projeyê de ji bo jinan kafeyek hat vekirin, xebatkarên kafeyê bi temamî jinên kafe bi merasîm hat vekirin û eleqeyeke zêde jiyek. Li Midyada Mêrdînê projeyeke girîng hat çêkirin. Bi hevkariya Kaymakamiya Midyadê û Ajansa Pêşketinê ya Dîcleyê di çarçoveya projeya li bajarê ol o zimanan keda jinan û temên herêmî de kafeyek hat vekirin. Kafe wê tem û çanda xwarinê ya hemû gelên herêmê li wir nîşan bide. Ji ber ku çanda xwarinê ya Midyadê ji çanda hevpar ya Misliman, Sûriyan û Êzdiyan pêk tê û gelekî dewlemend e. Qesrekê dîrokî ya li navçeyê ji bo kafeyê hat restore kirin û dîzayn kirin. Di kafeyê de anha pazdejin dixebitin. Dijde Kalkınma Ajansı'na sunduğumuz proje. Me projeyek peşkeşi Ajansa Pêşketinê ya Dîcleyê kir. Bi piştgiriya finansmana şaredariya bajarê mezin me ev dervek kir. Bi mitbaxa xwe û kafeteryeya xwe projeyeke gelekî xweşterket holê. Em bi gelek operatifan re hevkariyê dikin û berhemên xwarineyên bi qasî 25 jinan li vir difroşin. Hemû xwarin bi destê jinan tên çêkirin. بری نهاکی اتروسی گوتات نمیدیاده تخواستن گو خوارنا مدیاده تعمکن مجی مپروژک چیکر قیمقامه مجی عالی کاری مرکر ملوی دره مل قونق وی نزیکی القونق وی مدورک جبونی کوپرتیف وکل لوقانتا که مفکریه قفتاریا مفکریه الوی دره پیرکی مال بورکا چیتکن کتلکا چیتکن سارما چیتکن مانتیا و اروقا یگو بخوازن جی امجواره پارسوا و دو بوجی یورسلا و دریا Welatiyên ku tên kafeyê ji tehm û cûrên xwarinê gelekî memnûnin. Ez û hevala xwe em Midyadê gerihan kadın kooperatif bir vekirin em hatine vir rûniştin em şamborek xwarin şamboreka wa zaf xweş bû tiştê got çêkirine jî zaf xweş kir me zaf beğenmiş kir. Kafe wê heft rojan jî vekirî be. O ji bo danasîna çanda navçeyê wê bibe navendeke girîng. Li Agiriyê xwendekarên lîseya